Dema xweş be ji bo kesê ku ji peyama Rêber Apo şaş fam kirine an jî fam nekirine ez bi kurtî hin tişta bibêjim. Dema dêna xwe bidinê kengê kê behsa Kurda bike li Tirkiyê te dî got na em ne dijî Kurdan em dijî PKK'ê ne. An jî hin gelek Kurda heta hin cara Mala Barzanî jî digot Tirkiye ne li dijî Kurda ye li dijî PKK'ê ye. Ene kesê digot bila PKK ji Rojava derkeve. Em bêjin Amerîka dibêje PKK di lîsta terorê de ye, terorîst e, naxwaze bi hêzên Kurda re hevtina çêke. An jî bi Rojava re statûya Rojava nas nake, dibêje ji ber ku têkiliya PKK'ê re heye, PKK lîsta terorê de ye, terorîst e. Bi wî awayî xwe vedidize. Em bêjin di lîsteya Ewropayê de PKK di lîsteya terorê de ye, naxwazin bi Kurda re têkiliya çêkin. Li pêşiya çapmeniya Kurda, li pêşiya dîplomasiya Kurda, hevtinên Kurda dibe asteng. Gelek kes wê yekê li dijî Kurda bi kar tînin. Tirkiye diçe ku derê? Dibêje PKK terorîst e û hevtina çê dike, dîplomasiyê dike. Rêber Apo xwest vê kartê ji wan bistîne. Xwest vê çekê ji wan bistîne, zimanê her kesê kurt bike li hemberî Kurdan ku nekaribin vê yekê ne wek PKK ku xira kirine li dijî Kurda bi kar bînin. Dibêje PKK mîsyona xwe lîstiye, bila PKK kongreya xwe kom bike, xwe ji nû ve saz bike. Tê çi wateyê? Yanî pêwîst e dewlet gavan bavêje. Pêwîst e niha nava hefteyekê de Meclisa Tirkiyê biçive, komîsyonekê saz bike, di serî de agirbestê bide îlankirin, êrişê xwe li dijî Rojava, êrişê xwe li dijî Herêma Parastina Medyayê, êrişê xwe li dijî Şengalê, êrişê xwe li dijî gelê Bakurê Kurdistanê, li dijî Başûrê Kurdistanê bide sekinandin. Ew şertekî yekem, yek jî pêwîst e komîsyonekê saz bike, mafê hêviyê yê Rêber Apo hemû girtiyên ebedî qebûl bike, rêya wan veke, azadiya wan misoger bike û girtiyên siyasî di serî de em bêjin Selahaddîn Demîrtaş, Fîgen Yuksekdag, Leyla Guven û hemû girtiyên siyasî bêne berdan û rêya vekirina girtiyan, rêya berdana girtiyan veke û bi wî awayî zemînê çêke ku Rêber Apo bi azadî bikaribe bi heyetên Ewropayê re, bi heyetên Amerîkayê re, bi heyetên Kurdan re, bi çapmeniyê re hevtinan çêke, bi telefonê biaxive, bi înternetê bikar bîne, bikare bi PKK'ê re biaxive. Ji ber çi? Ji ber ku birêz Murat Qereylan digot, Gerîla fedayî ne, tenê li Rêber Apo guhdarî dikin. Rast e ez fermandarekî gerîla me, lê ez jî gerîla me. Yanî çi? Yanî dibêje pêwîst e Rêber Apo azad be, bi xwe bikaribe kongreyê kom bike, kongreyê bi rê ve bibe, kongreyê bicivîne, hevala qane bike, iqna bike ji bo ku xwe fes bikin. Dibêje tenê Rêber Apo dikare vê yekê bike. Rêber Apo jî dibêje kengî ez ê bikim? Di peyama xwe de ku doh heft kes çûbûne Îmraliyê, roja 27 meha Sibatê meha dudiyê ya sala 2025ê hevserokê dem Partiyê jî di nav de heft kes çûne Îmraliyê. Bi Rêber Apo re hevtin pêk anîn. Name hate xwendin, Rêber Apo bi xwe name xwendiye. Sê kamerayan qeyd kiriye, piştre xwarin xwarine, çar saeta hevtin pêk anîne, piştre li li baxçeyê Girava Îmraliyê wêne kişandine, dewletê tenê wêne dane heyetê û vîdeo nedaye. Di vir de Rêber Apo notek daye heyetê, gotiye piştî we peyam da wê notê jî bêjin. Çi bû ew? Sirri Sureyya Onder de li Stenbolê eşkere kir. Dibêje. Ev nota ku hatiye eşkerekirin bi şertê ku dewlet zemîna hiqûqî û siyasî Pêwîst e paşê ev yek pêk bê. Yanî dibêje gere meclis biçibe aliyê hiqûqî de saz bike û rêya siyaseta PKK'ê bê wekirin ku bikare siyasetê bike. Wê çaxê yekê kongre çêbû, pkk wê kongreya xwe biciwîne, wê pkk di kongreyê de biryaran bigire, yê bije ez xwe fes dikim, navê xwe diguherim bi navekî nû, bi navekî din, wek partiyeke din, bi rêbazeke din, bi sîstemeke din, bi rê û rêbazeke din wê dest bi siyasetê bike. Ew ti tişt xilas nebûye ji ber ku hê artêşeke mezin li Rojavayê Kurdistanê heye, QSD heye, YPG heye, YPJ heye, hêzên Rojhilatê Kurdistanê hene, PJK heye, YRK heye, HPJ heye, YJŞ heye, YPJ heye û gelek hêzên Kurdistanê hene, pêşmerge hene, hêzên Başûrê Kurdistanê hene. Yanî ti tişt xilas nabe, xwe netirsînin, moralê xwe xira nekin, bîna xwe xira bikin. Tenê bişopînin, baweriya xwe bi Rêber Apo bînin, bi PKK'ê bînin. Maseya ku Rêber Apo û pkk lê bin Kurd ti carî têk naçin ji ber ku Rêber Apo 20 sal berî niha zemîna wê yekê hazir kiribû. Dema PKK em bêjin PYD û PJAK saz dikirin her kesê rexne dikir. Lê piştî deh salan me dît ku Rojava bi pêşengiya PYD'ê azad bû. Dema DTP çêdikir her kesê rexne dikir. Lê me dît ku Tirkiye benda hilbijartinê bi DTP'ê hilweşiya, pûç bû. Û niha jî dora PJK'ê ez barim YRK heye, HPJ heye, Hêzên Parastina Jina HPJ ya Rojhilatê Kurdistanê ye. Û bi wî awayî Kurd ne bê alternatîf in, Kurd ne bêçare ne, Kurd xurt in, bihêz in, ew qas bi xwe bawer in ku dikarin bibêjin eger tu amade yî çareser bikî, em amade ne çeka jî danîn, em amade ne wê rêxistinê jî ferz bikin. Lê bi şertê ku tu bêyî ser masê tu mafê Kurdan nas kî. Ji ber ku armanca PKK'ê çi bû? Ji bo ku mafê Kurdan bide naskirin, bide qebûlkirin. Eger maf hatine qebûlkirin, eger mafê Kurdan nas kirin, zimanê Kurdî bû zimanê perwerdeyê, zimanê Kurdî fermî bû, eger statûya Kurdan nas kirin, eger rêveberên Kurdan siyasetê de azad bûn, eger rê û rêbaz hemû navê dirb û gul û çiya û bajarên Kurdan careke din vegerandin, îade kirin û bi wî awayî Kurd nas kirin, bêguman Kurd dîn nebûne şer bikin, Kurd ne aşiqê şer in. Kurd ji bo ku xwe bidine qebûlkirin şer dikin. Ji bo parastina xwe şer dikin. Kurd Kurd ne hov in ku rabin û sema dilê wan bixwaze şer bikin. Kurd ji bo ku sîstemên hov hişyar bikin, xwe bi wan bidine qebûlkirin, rastiya xwe bidine qebûlkirin, şer dane destpêkirin û xwe li cîhanê dane qebûlkirin. Niha li cîhanê êdî Kurd aktor in, dikarin li Rojhilata Navîn pêşengiya sîstemeke nû bikin, rêveberiyeke nû û ya sîstemeke demokratîk ku niha Kurd pêşengiya wê dikin. Dema dibêjin demokrasî netirsin. Eger demokrasî nebiya, Kurdan nedikarî li Rojava hetanê Reqayê û Şedadê û Holê û Dêrazorê herin. Beriya wê felsefeya Rêber Apo beriya we demokrasiyê ye ku dikarin herin. Eger te tenê bigota bi slogana Bijî Kurdistan te nedikarî te heriya hetanî wan dera. Pêwîst e hinekî mirov bi siyaset, bi zanebûn û bi rê û rêbazên cuda ne ku bi slogana, bi slogana Kurdistan çênabe, bi fedakarî û bi xebatê, bi kedê çêdibe, ew jî ez bawer im hemû kes dibîne û wê roja pêş te jî bibîne.